براستی دانوستاندنên Kurdî yani tiştekî gelekî giring e û em pêdihezin ku miletê me tev de çav nêre ku ev dîaloga dest pê bibe û pêş vehare. Hatibû sekinandin ji ber ku hinek sedem û kiryarên xirab heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî hatin kirin. Me de terafê garantor wekû Wilayetê Girtu Emerîka û her wesa Jeneral Mezlûm Ebdî ku çawa hedekî ji vê re deyînin û carekî demana ku carek dî dubare nebin. Serveyekê civata me berî em bên vê dirê li gel şanderê Emerîkî gelek xalên pozîtîv hebûn, xalên gelekî îcabî û gelek pêşketinekî divê qonağê de heye. Em hêvîne ku hêdî hêdî ev meseleha dest pê bibe. Heta niha wek dibê name nabêne me û şanderê Emerîkî de berdewam in rojane mesajê me ji hev re hene û gihayê estekî yê baş yani hinek pêşketin divê meselê de gelekî heye.